John Bolton, Êrîşên droneyan tecawizkirina Herêma Kurdistanê û Amerîkayê. Şevirmende bereyê Konseya Evlehiyê ya Amerîkayê dibêje, divê destur neyê dayîn ku İran destîlatdariya xwe vejîne û piştgiriyê bide opozisyona velet û divê hêzên Amerîkî niha jî Sûriyeyê venekişin. Şevirmende bereyê evlekariya neteweyî ya Amerîkayê John Bolton roja seşeme, 29 tirmeha 2025 di gote Bêjik bi Kurdistan 24 re got. Divê hêzên Amerîkî, heta ku li velet be îstikrarî hebe li Iraqê bimînin. Li herêmê aştî tune û divê pevçûn bi dawî bibe. Divê destur neyê dayîn ku destîlatdarî li Iranê vejîne û divê opozîsyon neyê piştgirî kirin. Divê hêzên Amerîkî niha jî Sûriyeyê venekişin, wî got. Bolton got ku êrîşên droneyan jî aliyê koma çekdar ve binpêkirina Herêma Kurdistanê û devletên Yekbûyî yên Amerîkayê, ne û hikûmeta Iraqê di 2006 Iranê de ye. Bolton viha gotinin swa domandin, ku êrîşên droneyan li ser Herêma Kurdistanê nayên kebûl kirin û ji bo herêmê û aliyên dinên herêmê gefin. Komen çekdar li herêmê pirsgirêkekin û gerez li ser destîlatdariyê bûma, bêguman min êrîşî komen çekdar bikira. John Bolton got, gelek Kurd dişere li dijî Daişê de karekî mezin ji bo me kiriye û hêzên Amerîkî li Herêma Kurdistanê ne û divê destur neyê dayîn ku gef li wan vere swarîn.